Belê temaşevan hêja her li ser van babetan jî li Stîdya RK me mêvandariya endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye berêz Mislim Mihemed kiriye. Mamoste Mislim tu bi xêr hatî. Sax bin xêra Xwedê li we be, êvara we bi xêr be û ya temaşevanê we bi xêr be. Mamoste Mislim em ê ji şerê kontrolkirina rizgarkirina Mûsilê dest pê bikin. ENKSê daxuyaniyek belav kir. Xwendina te yan jî nerîna te li ser vê daxuyaniya ENKSê bi giştî çi ye? Belê. Ez di destpêkê de dixwazim silav û rêz bişînim ji berxwedana zîndanan re ku îro nêzikî pênce kadir ji heval û serkirdeyetiyên me îro di zîndana PYD'ê de ne, em azadiyê jê re dixwazin. Pirsa te ji bo rewşa rizgarkirina Mûsilê. Bêguman ev gaveke erênî û tendurist e. Ji ber ku şikestandina DAIŞ'ê li kê derê bê ew dikeve xizmetî însaniyetê û mirovetiyê. Bêguman gaveke erênî ye. Û ew gava jî dikeve xizmetê Rojhilata Navîn û cîhanê bi tev de. Beşdarbûna pêşmergeyan di vî şerê mezin de tu çawa dibîne? Ez ji xwe ji erkên hemû kesî ye. Em wek daxuyana me di ENKS'ê de jî hatibû ku îro Çi gelê Kurd, çi partiyên Kurdî û çi pêşmerge û taybet pêşmergeyên Kurdistana Sûriya îro gerek e li kêlek maystroyê gelê Kurd Serok Berzanî îro bisekinin ji ber ku ew bi navê cîhanê bi tev de şerê terorê dike ye û Ew û pêşmergean va îro bi rastinî stûra DAIŞ'ê dişkeyînine. Em dibînin gaveke li pêş e û cihê serbilindiyê ye ku îro pêşmergeyên me, pêşmergeyên Kurdistan Sûriya di vî şerî de beşdar in. Belê mamoste Mislim, em ê hinkî jî li ser rewşa Sûriyê bi taybetî rewşa Bakurê wê biaxivin. Erdogan û Putîn di peywendiyeke telefonî de behsa hin mijaran kir lê ya herî balkêş ew bû derxistina Cebhet Fethî Şam ji Helebê. Ev yek tê çi wateyê? Belê. Ji xwe proje bîtirî salekê projeyê Tirkî heye ji bo herêma tamponkirî. Di wê di wê meydanê de dayîn û standineke Tirkî û Rûsî heye. Tiştek ji muqabilî tiştekî dixwazin bi hev di re lihevkirin û guhartinan li hember hev di çêdikine. Ev jî tê wateyê ino ku rewşa me wek Sûrî nemayê bi destî me, cîranê me û hêzên navnetewî ew vîna me birû çûne û ew ji xwe re li hev di pareve dikine. Mamoste Mislim, mebesta min ew bû yanî Cebhet Fethî Şam beriya niha navê Cebhet Nisra bû, rêxistineke baskê Qaîdeyê li Sûriyê. Piştî navê xwe guhert jî girêdana xwe bi Qaîdeyê got tu girêdana me bi Qaîdeyê re tune ye. Yanî eger heye ku di demên nêzîk de ev rêxistin ji Helebê were derxistin? Gor ku em serokê ê Tirkiya gotî ino wê wek muqayedat bê çêkirine. Wê ev jê bikişê muqabil jî wê Rûsya jî kar nexwe dinê li hember bikê ye. Wekî çi yanî? Î ev dimînê di hindir em bêjin tiştê peymanê hane di mabêna wana de ne. Ev peymanê hane di mabêna wana de ji xwe te dî Dû ku Tirkiye hinekî ji xeta Emrîkî dûr ket, ew Rûs va hev parevekirinê çêdikine. 40 Heleb, 40 bakurî Heleb parevekirinê çêdikine di nav mabêna hev de. Baş e mamoste Mislim, piştî kontrolkirina Dabiqê ji aliyê Artêşa Azad a Sûriyê bi piştevaniya Tirkiyê di bin navê Mertala Furatê de, berê Tirkiye li gel Artêşa Azad bi kû de ve ye? Eger heye derbasî Babê be piştî Dabiqê? Gor helwestên wana ewna dibêjin em ê nêzik derbasî Babê bibin û em li hêviya kesî namînin û me ti carê jî çirê kesk ji kesî nestandî û em hatine ketinekî ew dibên wê em ê derbas bibin. Yanî wê derbasî Babê bibin ev yek di berjewendiya kê de ye? Di berjewendiya Kurda de ye bi taybetî. Eger em behsa Babê bikin ku gelek neşeciyê wê jî Kurd in. Belê. Ji xwe berjewendiya Kurdan îro bîtir di herêmê Kurdî hane taybet yê wek Kurdistan Sûriye pê tê naskirin. Ema ev tedaxulê hane tê kirin çi ji alî Tirkiyê de çi ji alî hemû kesên hêzên hane navnetewiyê dest dikinîkê bîtir aloziya Sûriye çi li Babê bê çi li herêmeke din ê aloziyê bîtir kûrtir dikin ne hêsan dikin. Baş e mamoste Mislim yanî eger em behsa rojên bê bikin di pêşerojê de yanî eger heye ku ev derbasbûna Tirkiyê bigihêje deverên Kurdî wekû Kobanê û Efrînê? Yanî metirsî li ser van her du bajarên Kurdî heye? Xwendina me ji ji tiştê hane heyî re wextê ku hatê çêkirina Dur'ul Furat wê em texmîn dikin wê dirû'na din jî bên çêkirine. Baş e hûn weko enekesê yanî çi ji we tê xwestin yanî di vê di vê rewşê de bi taybetî ku hûn Yanî bibore ez ê vê yekê bêjim, hûn bi taybetî li devera Kobanê hûn karê xwe di hundirê Kobanê de nakin yanî hûn li Bakurê Kurdistanê dimînin. Çi ji we tê xwestin di vê rewşê de? Belê. Ji xwe te dî rewşa Kobanê rewşeke taybet e yanî ji ketina DAIŞ û û hetanî niha. Lê tevî wê jî rêxistina me li Kobaniyê heye û berî demek nêzik jî min çû karê wan kir. Karê wan ê rêxistinî jî min kir û kar tê kirin bi rengekî normal belkî bi rengekî ney aşkere tê kirin karê me wek em bêjin partî jî û wek ENKS jî navenda xwe heye û karê xwe dikin di di îmkaniyatê xwe de. Belê. Hema em bêjin tiştî hanî tê xwestin bîtir ku em kurd rêza xwe bikin yek Va derfeta hane girîng îro di ser me re derbas nebe. Lê mixabin PYD û hawîrdorê wê ti carî ew zihniyeta qebûlkirina ti kesî qebûl nakin. Ew jî ro bi ro Kurd ji Kurdistana Sûriya vala dibe ye, ro bi ro rewş xerabtir dibe ye, ew jî wê têkevê xizmeta rejîmê û xizmeta kesên hane naxwazin Kurd bigên mafên xwe. Belê gelekî spas Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Mislim Mihemed li ser amadebûna te îro li Stûdya Arkê. Spas ji we re jî.